Kî dibêje? Ez welam li te ye, dixwazî ez bêjim. Îro tamam. Roja li edê ye, li te ye, dixwazî ya ez bêjim ha, tu zanî. Tamam Seda em jî. Ez bêjim. Eûzû tişkî navin a dibêjim. Ê dayê. Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn hemden yuvafî ni'amehu ve yukâfi'ul mezîd. Wesselatu wesselamu werrahmetu welbereketu ala seyyidina ve nebiyina ve mewlana Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîne ila yevmiddîn. Ya Rabbî van rojên mubarek ew însanê ku dora beyta te tawafê dike û van eşrê Zilhiccê ji me re mubarek bikî, me muwefeq bikî ji Îslamê re, ji Quranê re, ji hezkirina kelamê xwe re, ji fehma kelamê xwe re, Me û ehlê me ya Rabbî tu me bixefirî, me bibexşînî, me bidî ha xatirê Quran kelamê xwe ya Rabbî. Amîn. Dersa me îro tefsîra Keşaf sûreyê Tehabun û em înşallah ayeta yekî heta çara Xweda miyeser bike em ê bixwînin. Belê 28 Sûrê Tehabun. 18 ayet in 18 ayet. Tehabun mana Kar û zirarê yanî meriv xwe binê dike, kar dike, zirar dike. Elbette kî di vir de ew însanê ku ew îstîqameta ku Xweda daniye, ew Qur'ana ku Xweda ji Hezretî Muhammed aleyhî selatû weselam re nazil kiriye, ê ku tabi'ê wê ne li rêya wê de diçin ewana xwediyê karê ne. El'iyazûbîllah ya Rabbî sitar navê te, ê ku di rêya muxalifê Qur'anê de derin, Ewana jî evê zirarê ne. Dibê Yewm Tegabun ev navê sûre ji wê derê hatiye girtin. Ev sûre muxtelefin fîha îxtîlaf di sûreyê de heye, mekkî ye we ya medenî ye. Wehye sûre semanî eşrete ayeten, 18 ayet. Bismillahirrahmanirrahim Yusabbihu lillahi ma fis-semavati ve ma fil-ard. Yusabbihu lillah tesbîha ji Xweda re dike ma fis-semavati ve ma fil-ard. Tiştê ku di erdê de ye, tiştê ku di asîmana de ye. Yanî her mexlûq ê asîmana eger melaîket in, eger çi hene û ev ê erdê jî eger nebatat e, eger erd e, eger çi be mexlûq e, tev tesbîhê tenzîh û teqdîsa Xweda dike. Yanî xaliqê vana Allah e, evana delaletê li ser tesbîha tenzîha Xweda û teqdîsa Xweda û xaliq Munezehê ji tiştê ku ne layiqê bi mezinatiya wî, bi ezemeta wî ye, Xweda jê munezeh e, evana teveka jî şahîd in, şadeyî didin û û wezîfa xwe dikin wekî Xweda wan musexer kiriye ji wê tesxîrê re, ewana jî tesbîhê Rebbê xwe, Xaliqê xwe dikin. Lehul milku her milkiyet ê wî ye, milkê kesê tune ye. Yanî xwediyê milkê ew e, xaliq ew e, malik jî ew e. Ewî çêkiriye û halde milk jî ê wî ye. Welehul hemdu hemd xasê bi zatê wî ye. Çimkî her tiştî wî çêkiriye, her nîmet ji terefê wî de ye, her başî ji terefê wî de ye û halde wekî Se'dî ku dibêje li qarşî her nîmetekî şikur Li ji her şikrî kî ra jî ku meriv dahî dike, ew jî lazimî wî tê şikur, çimkî Xweda meriv muwefeq dike kirina şikrê ra jî. Ewan anêka jî demekî şikur tev xasê bi Xweda ye, sadece ji wî ra ye. Wehewe xaliqê alemê ela kullî şeyin qedîr. Li ser her tiştê qudreta wî heye, Tamamê mexlûq di binê qudreta wî de ye, di binê tesîra wî de ye, ew ji tevekê re hakim e, ew wî çêkiriye, tişkî ku ji binê qudreta wî derkeve, şaz bibe tune ye. Huwe Xweda ellezî ew Xweda kî ku xeleqekum Xweda we çêkiriye, xaliqê we Xweda ye. Yanî en nî'metê mezin Ku ji tunebûnê me aniye hebûnê. Ku me xulqa me kiriye. Ji ne ji tunebûnê îxtiyariya îcada me kiriye, îxtiyariya xelqiyeta me kiriye, ev ya nika en şerefa mezin daye mexlûqê ku çêkiriye. Evî mexlûqî jî ku şukrê wî bike û tesbîhê wî bike û teqdîsê wî bike. Femînkum qismekî ji we ey mexlûq, kafîrun qismekî ji we kafir e, yanî îmanê bi Xweda nayîne we ya îmanê ku Xaliq Allah e îmanê bi diya wey nayîne, dibê kî tebîet olayî ye, efendim her tişt ji ber xwe va çêbûye elîyazû bîllah, hinkî bi wî awayî kafir in. Ve mînkum qismekî ji we jî mumîn in, îman tîne kî ku tamamê evê kaînatê mexlûqê Xaliqekî ye, ew Xaliq jî ku Allah e. Wallahu Xaliqê alemê bîma te'melûne basîr. Bi wî mayê ku hûn emel dikin Xaliqê alemê basîr e, dibîne û hûn di binê di binê guzetima Xaliqê alemê de ne, tiştê ku hûn bikin Xweda pê zane, eger başî be ew ê mikafatê we bide û xerabî be elîyazûbîllah ew ê ceza bide we. Xeleqes-semawatî wel-erde Xaliqê alemê Xulqa asîman kiriye we xulqa erdê kiriye. Yanî ê ku erdê asîman û erdê ji edemê aniye wicûdê Xaliqê alemê ye. Dêca xeleqe bilheqî xulq kiriye xulqekî bi heqî yanî ku li ser yanî heqîqeten Xaliq ew e Xulqiyeta wî, îcada wî bi heqiyê ye, gerçek e û wî çêkiriye, Xaliq ew e. Wa sewwerekum, ê ku şekil daye we, sûret daye we, reng daye we, e'da daye we, Xaliq e, Allah e, fe ehsene suwerekum, en sûretê xweşik, evê temîz ku her tişt mexlûq tev ji we re heyran e, li bejna we dinêre, Heyrî dimîne, kêfa wî ji we re tê, wexta ku nî'metekî ji terefê wî de digihîje we, pê kêfxweş dibe. Efwen, We ez olam, îleyhî. Ez olam. Bilheqî, dîsa tu dikarî bibêjî bilheqî çi bû mana wî? Xelaqekum, Xaliqê alemê. Yanî dibe, dibe ku meriv bêje bilheqî yanî bilhîkmetî wel wel xeredî, yanî her tiştî Xweda çêkiriye bi amacekî, bi xayekî, bi xeredekî. Yanî bê hîkmet tiştekî çênekiriye. Dibe me wisa bêjin? Xweda ku divê Wellezî xeleqekum, Xaliqê alemê, xulqa we kiriye, xeleqe çi? Welew wehuwe ala kulli şeyin qedîr, huwellezî xeleqekum feminkum kafirun, ha xeleqes semawati wel ard. Xeleqes semawati wel arde, Xalqê xulqa erd û asîmana kiriye bîlheqî yanî bi bilheqî bi mana emrê mutabiqê ji waqi'ê re. Yanî emrê ku mutabiqê ji waqi'ê yanî gerçegî yanî Xaliq ew e. Xulqiyet wî kiriye. Ji wî pê ve ti kesekî ku yetkiya wî weya xud yardima wî weya herhakî tiştî wî hebe tê tune ye. Sadece ew e. Belê wala keşaf wisa dibêje te îca tê piş pê re bibînî. Belê kerem ke. Ka bixalim keşafê çi bije em jî lê binerin. Lana bên serê înşallah. A. Ya'lemu ma fis semawati wel ard Xaliqê alemê tiştê ku di asîmana de heye û tiştê ku di erdê de heye ji melaîketayê asîmana ji nî'metê ku barana ku ji asîmana dibare û tesbîhatên û stêrkene tiştê ku heye di asîmana de tev dizane. Ve ya'lemu ma fil ardî ve ya'lemu tiştê ku di erdê de ye Xwedê bi wî jî dizane. Ve ya'lemu ma tusirrûne ve ma tu'linûn ew tiştê ku hûn bi dizî dikin û tiştê ku hûn aşkera dikin Xweda bi tiştê bi diziyê we jî bi aşkerayiyê we jî Xweda dizane. Yê o hal de Her tiştê xwe baş bikin kî ku nevin misteheqê cezayê Xwedê. Wallahu alîmin bi zati sudûr, Xaliq zanayê bi xwediyê qelba ye, tiştê ku di qelbê wan de tesewir dibe. Xwedê Teala bi wî jî dizane, yanî tiştekî ku ji Xweda gîzlî be, xefî be, tune ye. Alimê Ya sirranê dibê û kî. ê dersûdê. Belê. Belê. Qeddere zerfanî. Lehul mulk we lehul hemd. Ne gotiye elhemdu lehu wel milku lehu. Gotiye lehul milku we zerfê miqedemê li ser xeberê miqedem kiriye li ser mubtedayê û xeber jî zerf e car û mecrûr e. Çima? Yedulle bi teqdîmîhima bi teqdîma zerfana ku lehul milku û lehul hemdî ye, delaletê ala mana îxtîsasîl milkî wel hemdî lillah, milkiyet xasê bi Xweda ve ye û hemd jî xasê bi Xweda Edde ve Celle ve ye. Heqîqeten delaletê li ser îxtîsasa milk û hemd xasê bi wî ve delalet dike wedalîke. Sebebî ev e, Li'ennel mulke alel heqîqetî lehu, milkiyet li ser heqîqetê ji Xweda re ye, keskî xwediyê milk tune ye, milkiyeta kesê dewam nîne, tev ê wî ye. Çima milkiyet heqîqeten li wî re ye? Li'ennehu mubdi'u kulli şey'in ve mubdi'uhu, Ê ku mûcidê her tiştî ye û xaliqê her tiştî ye li ser wecê şekilê bedî'ê xerîb her tişt ê wî ye ê ku îcad kiriye û li ser şekilê xerîb ku xulq kiriye ew e ê o hal de milkiyet ê wî ye. Wel qaîmu bîhî ê ku qaîmê bi milkê ye yanî teserrufatiya milkiyetê di destê wî de ye. Bixwaze evî milkê anêka vêrin bide dide, bixwaze nede nade. Wel muheymînu eleyhî ê ku xalib e li ser vî milkî ew e, we kezalîke wekî milkê ye elhemdû. Hemd jî wekî milkê ye. Yanî çima? Çimkî temamê nî'meta, qenciya, başiya malê wî ye, milkê wî ye, Em ebdê wî ne, em jê menfîetê dibînin, em jê faydelanîş dibin, o hal de ji van nîmetê ku me kiriye mexlûqê wî ne em. Ew xaliqê me ye. Her nîmet me kiriye însan, me kiriye misilman, her tiştî daye me, her tiştî ji me re çêkiriye, her tiştî ji bo menfîeta me kiriye xizmeta me, o hal de Tamamê hemda bi wî awayî jî ji wî re ne. Li'enne usûlen-ni'emî we furû'aha. Eslê nî'meta û fer'ê nî'meta. Eslê nî'meta mesela wekî darê fer'ê wê wekî ku çi ye ew fêkiyî ku dide. Eslê nî'meta wekî ewan zebze û meywe û tuxumê ku davêne erdê fer'ê wî yên ewan simbil û ewan tiştê ku çîçek û tiştikê ku digire evananêka tamamî re Ji Xweda ye, ew tiştê ku Xweda dişîne pê dide şînkirinê bi wî ye, wî çêdibe. Û emma milku xeyrîhî, milkê xeyrê Xweda, ew jî dibê erdê me ye, memleketê me ye, dewletê me ye, filanê me ye. Ev ya eger ew evê ku xwediyê milk e, eger ku bi edaleta îlahî hukim neke, fe teslîtun mînhu, Xweda dene me olalaq wî muselletê li serê kiriye, kiriye destê wî, xelqê jê re musexer kiriye û heya bi zulma xwe xelqê îdare dike, ev ya teslîtekî îlahî ye. Û we îstîraun, eger merhemetî be, Bi edaleta îlahî emel bike, ev ya Xwedê Teala wî kiriye şivanekî, muhafizecîkî, bekçîkî ji wî memleketî re, ji wî gundî re, ji wî obayê re, ji wî derê re wî kiriye bekçî, muhafizecî, ew jî emrê îlahê xwe bi cî tîne, Rabbê xwe bi cî tîne, ji xwe re ji bo di vê dinyayê de bi vê milkiyetê, bi vê îstîrayê ji xwe re. Ve hemduhu efendim. Benê. Deng, deng ya çi bû? Na tişkî tune zilam kerem ke. Belê kerem ke. Ve hemduhu hemdkirina Xweda îhtîdadun bi enne ni'metallahi caret ala yedî. Îhtîdada, îxtîsasa ku. Îhtîbara ku temamê nîmeta carî dibin li ser destê Îlahî yanî carî dibin ji terefê Xwedê Teala, ji terefê Xwedê Teala temamê nîmeta digihînin. Huwellezî Xweda ew Xweda kî ye xeleqekum we xulq kiriye, we îcad kiriye. Femînkum qismekî ji we kafîrun we mînkum mumînun. Di vir de Apo Zimexşerî heqîqeten tiştekî wisa xulanmiş kiriye kî ev yanê ka keşke nekiribûna, kiriye jî Xwedê Teala. We hemd û î'tîdadun dîsa bêje ca zehmet dibe. Belê Seyda. We hemd û î'tîdadun î'tîbdad e yanî ku teqwiye ye. Îhtîbara bi enne nî'metallahî ceret ala yedeyh, nî'metê Xweda li ser destê wî carî dibe, temamê nî'meta ji wî ye, o halde hemd temamî ji wî re ye. Yanî hemdê hemdê çi hemdê kê Seyda we hemduhu hemdê kê? Hemdê Xwedê Teala. He? Hemdê Xweda wî. Behsa hemd û milkê dem dikin. Hemdê Xweda ê î'tîdal bi enne nî'mete ceret ala yedihî. Tabî. Temamê nî'meta ji Xwedê de ne. Tamam. Î'tîdad bi mana önem, önem dane, ne wisa önem. Î'tîdad mana önem dayîne, hazirkirine. Hesabkirine. Hesabkirine bi wê manayê. Ya ku Zemexşerî di vir de yanî femînkum atîn bil kufrî we faîlun lehu dibe. Yanî qismekî ji we ew bi xwe bi xwe yanî ne ku wekî ku bêje Xweda wî kafir çêkiriye, hîkmet çi ye, îlmiyeta me jê nîne, eqlê me nagîjê, derka me nagîjê, ama hîkmet e, ema em nizanin. Ya ku Zemexşerî dibê çi? Ew bi xwe bi xwe a tiyê bi kufrê ye, we faîlun lehu faîlê kufrê ye. We mînim qismekî ji we atîn bil îmanî we faîlun lehu faîle ji îmanê re. Yanî ne ku Xweda we kafir we ya Xweda we mumin, we bi xwe kufrê ji xwe re seçmiş kiriye, we bi xwe ji xwe re îmanê seçmiş kiriye. Ke qewlî Teala. Wecealna fî zurrîyetihima en-nubuwwete wel-kitabe, Me gerandiye di zurrîyeta wan de nubuwet û Îbrahîm aleyhîsselam, Hezretî Nuh herhalde, kitab û pêxemberî û kitab, femînim ji qismekî ji wê zurrîyetê muhtedî, qebûla hîdayetê kiriye, we kesîrun mînhum fasîqûn, Pirê ji wan ji qebûla hîdayetê dûrketîne, hudûdê Xweda aşmîş kirine, fisqê ji xwe re seçmîş kirine. Yanî ev hîdayet ewan ji xwe re girtiye li gorî zu mexsedî ku mane bike û fisqê jî ewan ji xwe re seçmîş kiriye. Sûreyê Hedîd. Seyda, Feminkum atîn bil kufrî we faîlun bihî we minkum atîn bil îmanî we faîlun bihî. Yanî di vir de dixwaze dibê ku yanî ebd xaliqê fi'la xwe ye li gorî mezhebê xwe dibê. Ji xwe bûya ay dibêje min jî got bira berbat kiriye ama. Ez olam. E wiha bigota mesela feminkum kasibun bil kufrî kasibê kasib kesb mesela kesb te dî ayrî ye û xulq ayrî ye. Bî de mesela li gorî li gorî wan ew dibin ku xaliqê şerrê ne Xuda ye, xaliqê şerrê ebd e. Di vir de jî wisa dixwaze bide îfadekirin. Van meselan de hera özellikle di vir de pir berbat çi ye yanî bikî nekî maalesef zehmet çi dibe. Weddelilu aleyhi qewluhu teala Delîl ku fail her kes failê fi'la xwe ye, kufr bi fi'la ebdê ye, îman bi fi'la ebdê ye, delîl, Wallahu bima ta'melûne basîr. Yanî emelê we ye, kufr ê we ye, îman ê we ye, we ji xwe re vî çêkiriye, Xweda jî pê basîr e, xeberdar e jî. Yanî win, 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 win failê fi'la xwe ne. Wisa, ne wisa, Wallahu bima ta'melûne, a. Ey alimun bi kufrikum we îmanikum ellezeyne huma. Ev kufr û îmana ku min emelîkum ji îcada we. Min emelîkum ev wisa li gorî gorî xwe wisa bê belê belê. Wel mana mana ayetê ev e. Wellezî Xweda tefaddale aleykum qencî kiriye li ser we bi eslî nî'emîllezî huwel xelqu wel îcad. Qencî li ser we kiriye bi eslî nî'metê ku eslî ew nî'met çi ye? Xulqiyet û îcad e. Yanî ku we çêkiriye, vî mexlûqî çêkiriye. Deyca xulqa we, îcada we kiriye mînel edemî, ji tunebûnê, we aniye hebûnê. Madem ku xaliq hûn bi xwe jî dinêrin ku hûn ji tunebûnê hatine wicûdê, evê kaînatê ji tunebûnê hatiye wicûdê hûn bi xwe jî dinêrin û hûn bi çavê xwe jî dibînin tiştekî ku ji ber xwe biba çê bibe, yanî yek bêje ew ê cîkî xanîkî çê bibe ew ê ji te re be vî xanî ji ber xwe va çê dibe, Ne kes ya qebûl dike û ne kes guhê xwe dide vê gotinê. Ê o hal de xanîkî ji ber xwe ve çênabe, çawa vê kaînatê ji ber xwe ve çêbiye tiştî wisa tune ye. Ayca piştî viya ku Xaliq we xulq kiriye, we îcad kiriye, ji tunebûnê we aniye hebûnê, fekane yecibû, hindî dibû wacib, en tenzurû en nezera sehîhe, Hûn binêrin bi nezera düşünce bibin bi düşünceya saxlem we tekûnû û hûn bibin bi ecmeîkum bi topluma xwe ti keskî ji we ayrılmış nebe hûn bibin îbaden şakirîn bibin wan îbadê ku ji Xweda re îbadet dikin û şakir in ji bo çi re ji bo nîmetê îlahî re. Fema fealtum ma'a temekkunikum We vî hawayî nekiriye. Digel ku Xweda îmkan daye we, dest daye, çav daye, ling daye, eqil daye, fikir daye, feraset daye, çav daye û lê dinêrin, tefekur dikin, düşünce dibin, bi vî awayî gere we ders û îbre jê bisendana, ama maalesef tevî ku vê îmkanê daye we, we bi vî awayî nekiriye, yanî hûn bi hev re nebûne îbadê şakir, Bel teşe'ebtum şu'uben ve teferreqtum umemen. Belkî teşe'ebtum hûn şu'ube bûne, hûn bûne taîfe taîfe û hûn ji hevdu qetiyane bûne ummet ummet, hinkî ji we di kufrê de ne, hinkî ji we di îmanê de ne. Seyda şu'ebe ne ya şu'ube ne? He. Şu'ube. Teşe'ebtum şu'eben. Şu'eben. Ve teferreqtum umemen. Şu'eben ya şu'uben. Şu'eben. Wela texmîna min debtayî gere şu'uben cem'a şe'bê ye. Şu'eben. Şe'ebe şu'eb. Şu'eben heye wela nizam. Feminkum qismekî ji we kafirun ve minkum mu'minun. Ve qeddemel kufre. Ewlî gotiye minkum kafirun. Kafirun gotiye. Çima? Li'ennehu'l aglebu aleyhim ve'l ekseru fîh. Galib di wan de, ekser di wan de ji bo ku kufre teqdîma kufrê kiriye. Weqîle ku hatiye gotin huwellezî xeleqekum hindî xulqa we kiriye femînkum kafir bil xelqî Yanî hûn kafirê bi xulqiyetê ne. Yanî we negotiye kî ku Xaliq vê kaînatê çêkiriye. We him ed-dehriyetû tebîîyûn in. Yanî ewanê ku dibin tebîet olayî ye. Yanî her tişt ji ber xwe ve çêbiye. Di wela ku ji ber xwe ve her tişt çêdibe bila dinya kî ji nû ve ji ber xwe ve çêbibe, bila xanî kî ji nû ve çêbibe. Welhasil bila tiştnê nû çêbibin tiştî wisa tune bibe. Yanî Ev gurin di hendesetiya tiştê ku di vê kaînatê de ku dîqata meriv bikişîne, Xaliqê alemê di van çiyaya û di van newala û di van şikefta û di binê erdê û di serê erdê û di behra û di şikeft û di deniz û di asîmana de tiştê ku îcad kiriye û çêkiriye, Eqlê meriv tamamê serê xulqiyeta dinyayê heta dawiyê eqlê meriv çi hebe jî tamamê eqlê kaînatê yê meriv be jî dîsa meriv îdraka heqîqeta wî û. Menfîetê wî, faîdeyê wî û çi kiriye û çawa kiriye, eqlê meriv û derka meriv nagihîje kê, wekî ana ku çawa wayê ji nûva nûva î çê bin derdikevin, tev jî ê Xweda ne. Belê, ez Tiştî zêdetir hatibe kirinê tune. Seyda, efwen. Hucetül Îslam Xezalî divê dehriyûn qewmekî kem nin, evana înkara sani Xweda ye ku dikin, divê mudebirê û muqedirê alemê ne Xweda ye û ew îdîa dikin dibêjin ku ev alem ji berê de bi nefsa xwe li piya ye, hebûna wê ji her her ji berê de heye ne ku yenî ji tuneyiyê aniye wicûdê. Û heywan. Tabiîyûn dedim ya. Belê ê tamam ne ku tabîet yanê tabîet olayî. Çima ew dibin mesela ew dibin dehlî tabîra wan dehlî ye. Tabîra îro tabîet olayî dibêjin. Yanê ezeliyeta ezeliyeta alemê dibên alem ezel e yanî ezelî ye ha. Yanê alemê dikin îlah. A belê kerem ke zana. Yanî dibin kî ew bi xwe bi xwe çêbîye. Erê. Weya ema ji berê de û ji berê de heye nikare ji xwe ber ji xwe ve çêbîye, çêbîye bi xwe çêbîye. Ve minkum mu'minun bihî û hinkî mu'minê bi xelqê ne. Yanî dibin kî Xwedê çêkiriye. Fe in qulte suala ciyê hermandinê a hat zere wele. Tu bêjî ne'em, temam rast. Innel îbade humul faîlûne lil kufrî elîyazû bîllah. Îbad faîl in ji kufrê re, ew kufrê çêdikin. Fi'la kufrê ew dikin. Welakin qed sebeqe fî îlmil hekîm, derbas bûye di îlmê Xweda de ku ennehu Xweda îzâ xeleqehum, wexta ku Xweda wan çêke lem yef'elû îllel kufre. Xweda dizane ku wexta ku wan çêke evana ji kufrê pê ve tişkî dinêkan nakin. Yanî Hola û Cengiz Xan wesaîren Hecac û însanê xerab ew ê xerabiya xwe bikin. Welem yextaru geyrehu ji xeynî kufrê pê ve tiştekî seçmî ji xwe re nakin. Di ilmiyeta Xweda de ev yek Fema deahu îla xelqihî mea ilmihî Fema deahu îla xelqihim mea ilmihî bima yekunu minhum Yanî ew çi ye ku gavî Xweda kiriye ku Xweda evanê ku Ji xeynî kufrê pê ve û îxtiyariya kufrê pê ve ew ê tiştekî din êkan nekin. Ê ku gazî Xwedê kiriye û digel Xwedê bûye ew jî dizane tiştê ku ê ji wan çê bibe, îca ê ku gazî Xwedê kiriye bi vî awayî ku wan çê kiriye çi ye? Ve hel xelqul qebîhî ve xelqu failil qebîhî îlla wahîd. Çêkirina nebaşê Çêkirina însanê ku ew ê nebaşiyê bike ferqa wî nîne. Ya nebaşiyê çêkir yan ê ku ew ê nebaşiyê bike wî çêkir. Yanî ku em dibên efwen ku em dibên Xweda xaliqê şerê ye jî yanî ku şerê xulq bike weka ku şerîrê wî xulq kiriba. Wisa dibê. Weka wî şerê kiriba. Belê belê. Wê manayê. Belê. Wehel meseluhu îlla meselu men, mesela ku ewî xulq kiribe û ew jî tevî ku pê dizane ew ê xerabiyê bikin, fi'alê şerê bin, fi'alê xebîhê bin, mesela wî nîne îlla meselu men wehebe seyfen batîren, îla mesela wî kesê ku Îba bike şûrekî qati, keskîn, tûj weya hîba bike sîleh lîmen şuhîre biqat'i sebîlî ê ku hatiye meşhûrkirinê ku diçin pîreka dikujin weya riya dibirin we qetli nefsil muherremetî ewan nefsê ku qetla wan heram e wan dikujin. Çawa sîleh dayîna ji wan însanan re Qebîhe, îşte xulqkirina failê xulqkirina qebîhê û xulqkirina failê fêla xerabe jî eynî bûya way ew jî qebîh. Xulqkirina qebîhê ku tu bidî destê qebîh qabihekî yanî muqbihekî tu qebîh yanî tu. Xaliqê fêla qebîhê Xelqa qebîhê xaliqê failê qebîhê xulqa failê qebîhê yek. Heta heta me dikare ewa jî bêje zonan. Yanî ew îstîdad, ew qabiliyet, ew yetenek, ew quwet, ew îmkana ku tu bidî qatilê. A ev ya e. A ev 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 xulqiyeta xulqiyeta qebîhê a ew. Belê. Yani heta kelîmekê rica bikim, texmîna min wallahu alem tefsîra Fexruddînê Razî de diye di cîkî de dibê kelîmekî bibe sebebê bibe yardimcî ji bo qetla nefsa muharreme di ser eniya wî merivê ku bi kelîma xwe rê nîşan daye tê huzûra Xweda li ser eniya wî nivîsandiye ev meriv ji rehma Xwedê bêhêvî. Belê. Mela Ehmed te tişkî got? Yalnız di vir de ez kelîmekî bêjim Seyda müsaade Xelqa guna û a însan yek e yanî ha. E? Yanî a Xwedê Teala guna xulq kiriye ha însan xulq kiriye eynî ye. Ew wisa dibêje. Seyda ferqî navbeyna wan de heye. Ferqa wî ev e. Erê yanî ew wisa dibê. Belê ka wêyana cewab bide Yanî cewab. xelqa qebîhê fi'la qebîhê nîn. Belê. Wexta xelqa qebîhê tune be îmtîhan çênabe. Belê. Me je fehm kir. Yanî mesela em bin kuştin tune be, malê xelqê filan û zulm tune be, tadeyî tune be filan. Eger ev ya îcada wî tune be kes nikare ev ya bike. Ê wexta ku kes viya neke însan hatiye vê dinyayê çi? Feyda vî wî wî û dinya nika çi feyda vî dide? O hal de xulqa qebîhê ne qebîh e. Xulqa qebîhê ayî ye, fêla qebîhê ayî. Belê, kerem Îca ke. wan ferqa mabêna xeleqa û na feale de çêneke. Belê, kerem ke. Belê. Divê kî feqetele bihi mu'minen bi wî şûrê bettar. Ema yutbiqul uqelâ'u alâ zemmil vâhibi ve ta'nîfihi ve deqqi fî servetihi. Yanî tamamê uqela, aqilmenda, mutabiq ninin li ser zemma ê ku hîbe bike şûrekî tûj ji bo însanê ku rêya bibire û xelqê bikuje weya sîlehl ji bo ê ku pîreka bikuje û însana bikuje û qetla heramê bike we te'nîfî û qinama wî û we deqî fî ferwetîhî û lêxistina di orta kurkê serî wî de yanî di termê serî wî de lêxist serî wî qafî bibirin yanî. Fema yezim fema yezim kema yezimûne l-qatile çawa ku zemma qatilê dikin wî ew ê zemma wahibê jî. Ez wila yutbiqûne ala zemil wahibî kema Kema yuzemmûnel qatile. Kema yezemmûnel qatil. Yanî her diya jî. Yanî hem ê ku şûr dayê hem ê ku şûr xebitandiye her diya jî wek hev wek hev vana vana şermeze dikin. Bel înhauhum billewami alel wahibi eşeddu. Belkî înhaa wan, meyla wan bi lewma li ser wahibê daha şiddetlîtir e bi kirina wê fi'la xirab. Erê. Yanî dibê ku te neda vî îşî çênedibû. Yanî sebeb sebeb tu yî. E. Îca ku tu awa sualê bikî qultu ez ê cewaba te bibêjim welle ez ê cewaba te bidim. Belê. Qed elîmna, em dizanin kî ennellahe hekîmun alîmun bi qubhil qebîh. Xweda her tiştî bi hîkmet danî. Dizane bi pîsîtiya pîsîtiyê zane. Û alîmun, Xweda zanaye bi ghina û enû û dizane ku îhtîyaciya Xwedê bi val qebîhê ve tune ye. Feqed elîmna me jî zaniye enne ef'alehu kulleha hesenetun. Kirinê Xweda tev baş in, amenna, em jî qebûl dikin. Ve xelqu fa'lil qebîhî fi'luhu ve xelqu fa'lil qebîhî fi'luhu. Ew fi'luhu dibe xeberê xelquyê ez ona ma. Saete bû kî xulqa failê qebîhê îcada ê ku ew ê xerabiyê bike eynê zeman kirina qebîhê. Na na ez ona na Yanî efwen. binê we xelqu failil qebîhî fi'lu fi'la qebîhê. Fi'la Xwedê ye. Fi'la qebîhê bo. Na fi'la qebîhê. Wexta ku binê wexta ku failê qebîhê xulq bike eynê zeman qebîhê dike ha. Pêşî de ji eynê vî kelîmê derbas bû. Pêşî de digot we xelqu fa binê. Ve xelqul qebîhî ve xelqu fe'lil qebîhî nîne îlla wahîd. Min got ez olan. Çi qat tu bi gotina xwe emîn bî jî wextê hevalkî te yê biçûçik jî got çîçkî gotina wî bîne nezerê îtîbarê ha hêja. Hêja. Û dîsa dîsa weka xwe dewam bike. Dîsa weka xwe dewam bike. Binê ez olan. Wek Mela Şakir ku got fi'luhu ku bibêj fi'lê Xweda fewecebe en yekûne hesenen wê Lê çaxê. binê. Yanî Xweda wextê ku failê qebîhê bi xwe jî fi'la Xwedê be, demekî çêkirina wî wê ew ew çêkirina wî failê qebîhê. Yanî ez olan. Enne ef'alehu kulleha hesenetun. Ha, ji xwe tîne O viya. zaman xulqiyeta fail qebîhê jî xulqa qebîh failê qebîhê jî hesene ye. Îja çawa çêdibe? Ve xelqu fe'lil qebîhî fi'lu. Fêla Xwedê ye. Belê. Fewecebe en yekûne hesenen. Fêla wî be gerek hesen be. Eh. Divê ne av. Ew ca dixwaze bêje. Divê divê bêje Ve çi? en yekûne lehu wechun hesenun. Gerek jî eger ku a wî be gerek wecekî xweş jê re hebe. Tamam. Halbûkî wecê xwe ji fêla qebîhê re ya ji xulqiyeta fe'lê qebîhê re tune. Heye heye ez olam heye welew em nizanbin dixwaze wisa bibêje ha heye illa. Wexifau wexifau wecil husnî aleyna Ha lê. la yeqdehu fî husnî. Ha. Xifa wecê xweşbûnê li ser me ku em wecê xweşiyê nizanbin ev ya zirar nagîne di xweşbûnê wî de. Xweş e ama em hîkmetê wî em nizanin. Yanî kêmasî a me ye. E, Xwedayê Teala çawa qebîhê xulq kiriye xulqa xwe daye, Xwedayê Teala failê qebîhê ew ê xulqkirina wî bi xwe jî fi'la xwe daye. Ku piştî tu qebûl Di bikî. mina herangî tev qenc e ama eqlê me nagihîje û tiştî ayî. Dibe em nizanin belê ha. Ez onam, ez Kema di vir la de yeqde'u efwen, fi Seyda. husnî ekserî mexlûqatihî, çawa ku zirar tune di xwişkbûna Em pirê mexlûqê Xweda da la yeqdehu fî husnîhî kema la yeqdehu fî husnî ekserî mexlûqatî zirar nîne cehluna bî daîl hîkmetî îla xelqîha. Nezaniya me bi daîyê hîkmeta bi bal xulqîyeta vî mexlûqî ku çima kiriye hîkmetê wî çi ye ev nezaniya me di xweşikbûna wî da ne zirar. Ez ulan. Eqlê me ne. Belê ez ulan. Dibên Xweda me'er xulq kiriye û ji eriyê dayê. Ka ka kara viya çi ye? Fayda wî çi ye? Îja fayda wî ew dibêjin, dibên Xweda her heywanekî sîlehkî ji re çêkiriye. Welew welew di Sadece heywan tamamê mexlûq tamamê ji bûna kirina Xweda xweş e ama ew Xenc e, ew fê, ew kirina wî, hîkmetê wî haya me jê tune ye. Em Belê, belê, ez olamê te me. Kêmasiya me. Çîçk, çîçkî, çîçkî. Ez çîçkî wextê seyda bisînim. Em nîvê te jî dengê xwe nakin ha. Wextê me dengê xwe kir tu jî çîçkî yanê sebir bike ji me re. Ez olam. Mer ji eriya wî di cîhetê me de bêfayde ye lê belê ji cîhetê mer ve Hîkmetê wî heye. Çima? Çunkî ew jî bi wî midafaa xwe dike. A ji ber viya welew hinkî tişt hîkmetê wan. Kelimekî bêjim misade bike. Fayda me wisa pir e ji tefsîra. E ne ji e yanî her tişt wisa her tişt wisa a dibe ku yanî meriv hîkmetê wî nizanbe ji aliyê meriv de hîkmetê wî. Nizanê. Ji tefsîra fayda me pir e. Yanî ku ne ji me re be ji van mişkê ku di nava ziraeta de ne kesî genim hilnayîne. Hate ji ev e. Gelek gelek tişt hene ez wina meriv meriv hîkmetê wî nizane Xwedayê Teala hîkmetê wî ji me re xefiye. Belê kerem Yanî ke. xwe Seyda xwe bibêje ev tiştê ku xulqiyeta wan hesen e, baş e, qenc e way em hîkmetê wan nizanin firê tişta em cahilê ji hîkmetê wî ne. Belê belê wisa ye. Îja li vanê ku em dinê diha em nizanin hîkmetê xulqiyeta wan çi ye. Îca xeleqe dibê kî xelqê alemê, xeleqe semawatî wel erze bil heqî bil xeredî sehîhî wel hîkmetil balîxe. Xulqa erd û asîmanê kiriye bi gaya sehîh, bi hîkmeta son dereca hîkmetê, wewe ew xereda sehîh ku ev e, en cealeha gerandiye erd û asîmana Meqarrel mukellefîne, gerandiye ciyê qerara. Mukellefîna liyamelû ji bo ku mukellefîn amel bikin feyucazîhim Xaliqê alemê jî wan mukafat bike, ceza bide. Ez olam, yek ji van şerrê ku Xweda xulq kiriye û em hîkmetê wî belkî nizanin şeytan a, yek ji wan jî şeytan e. Xweda wesewwerekum feahsene suwerekum we quri'e feahsene siwerekum jî hatiye xwendin. Bilkesrî bi kesra satê. Deja wesewwerekum feahsene suwerekum liteşkurû ji bo ku hûn şukrî wî bikin we îleyhî bi bal Xaliq va ye masîrûkum çûndina bi bal wî va ciyê vegera we bi bal wî va ye fecezaûkum aleşşukrî cezaa we li ser şukurkirinê ne we tefrîtî fî teqsîratîya şukurî ne ye. Yanî ku hûn şukir bikin mikafatê we ye û hûn teqsîratiyê bikin cezayê we ye. Fecezaukum ale şukrî û fecezaukum ale tefrîtî ye. Yanî ya li ser şukrê ya li ser tefrîtê ye. Yanî în xeyren fe xeyr û în şer. Yanî mukafat li ser şukrê ye û ceza ku mana ezab e ew ya li ser teqsîratê ye. Fein qulte sual kî awa bibêjî, Keyfe ehsene suwere? En şeklê başê xweşikê temîz Xwedê we çêkir. Edê çawa çêkir? Qultu, Ez dibêm kî cealehum Xweda gerandiye însan ehsenel heyewanî kulliha. En xweşikê tamamê ê ku heyat tê de ye, en xweşikê ê bi heyat xwe de gerandiye însan. We ebhahu en biha piçilmezê wî yanî en ê değerliyê wî. Ebha ez olam yanî ev ê en en parlaqê wî yanî a. En xweşikê wî, parlaqê wî, guzelê wî awayê wî. Bidelîl enne l-însane la yetemenna en tekûne sûretuhu ala xîlafî ma yera min sairî suwerî. Yanî însan olara çiqa vî mexlûqatî dibîne, tu însankî xwezîka ez weka şeklê min, rengê min weka pisîkê bûne, wekî şêr bûne keskî wisa nabêje. Qemça min hebîya, pirça min hebîya çikî wisa kes nabêje. We min husnî sûretihî, ji husna sûretê însanê ye, ennehu însan xuliqe muntesîben, çik hatiye xulqkirin, gayre munkebbîn, eyî nîne, li ser riyê xwe here nîne, kema qalallahu teala, Wekî Xweda gotiye. Munkeb ne mana ser çoka yanê mesela weka heywana ku te diye li ser lapa diçin birê da. Ser dev. Tamam. Ser dev seyda. Ser dev nî. O bî de ez olam. Min sairî suwerî ez olam efwen. Min sairî suwerî yanê ji başqa suretê başqa şexsê din. Mesela însanekî di însan cêwîk bin jî tu dinêrî ku şeklê wan ne wek hev e. Îja her însankî ji ji yanî viya ji xwe ji ji zengînbûna Xwedê tê û her însankî jî bi sûretê xwe razî ye. Belê. Dibe kî Xaliqê alemê fein qulte sual kî tu bikî fekem min muşewwehî sûretî semîcil xilqetî Teqtehimuhul uyûnu, Pir ê ku xulqiyeta wan qebîh e û mişewwehî sûretî, sûretê wan çirkîn e, semîcîl xilqetî, xilqiyeta wan qebîh e, Teqtehimuhul uyûnu, Çav jê aciziyê dike, nefretê dike. Pir êwta hene. Qultu la semacete themme welakinnel husne ke geyrihi minel meanî ala tabaqatin we meratibe. Di xulqiyetê de qebîhî tune ye. Welakinnel husne ke geyrî wekî geyrê husnê, ew jî geyrê husnê jî minel meanî ji meaniya ala tebeqatî. Yanî mesela eqil tu dibê tamamê eqla ne wekhev ye. Xweşik dibûnî dibêjî tamamê xweşikbûna ne wekhev ye. Ev jî ew tiştê ku meriv li ber çavê meriv nexweşik tê, ew ya ew nexweşikbûna wî ne ku nexweşikbûn e. Li qarşî hinkî tiştê ku ji wan daha xweşiktir li qarşî wan dibe nexweşik. Felî înhîtatî ba'dî suwerî an meratibî ma fewqeha înhîtaten beyînen. Ev ku qebîhtiya ku meriv dibîne, ji bo kêmabûna hinkî sûreta ji mertebeyê wan ê ku di şeriya wî de wan dane de kêmayiya wan bi kêmayîkî açix ew ya nêka ye ku meriv dibîne merdivekî belkî nexweşike û ewa ewa ye. We îlla di heddê zatê xwe de Her tiştê ku çêkiriye Xaliq xweşik e, zelal e, en ehsen e. Ve idafetuha ilel mufi aleyha la tustemlehu ve illa fehiye daxiletun fi husnil fi hiyezil husni gayru xaricetin an heddihi. Ve idafetuha îdafa van suwera ilel mufa ilel mufa aleyha li îdafa ilel mufi aleyha veya mufa aleyha li ser ê ku tam tê hatiye wefakirinê, hatiye kamilkirinê, temamkirinê li serê La tustemlehu, nayê melîhkirin. Yanî bi viya, bi îdafe bi bal wan va, bi wan va nayê xweşikirinê, bi nisbet bi bal wan va. We îlla. Efwen, efwen, lê bise ez rom deqekî, deqekî. We îdafetuha, îdafa ba'dê suwerê ku xweşik nayên dîtin, Îlel mûfî eleyha, bi bal wî yê ku tam hatiye wefakirin, tam husn, tam jê re hatiye dan, ew la tustemlehu, yan la tustehsenu, xweşik nayê dîtin, normal e. Yanî ew bi nisbet bal jorê xwe va, bi bal jorê xwe va xweşik, xweşik neyê dîtin jî, ema. Ema bi xwe bi xwe va ew jî xweşik e. Aha, belê, eynî. Geyru xarîcetê an heddî, ji heddê xweşikê dernakeve. Belê. Yanî çi be ji heywana xweşiktir e? Seyda ecele neke ez olam ecele neke. Yanî çi be ji heywana xweşiktir e? He? Yanî însan nabîne ji heywana xweşiktir e. Emîn be tişkî bibêjim cana meriv wexta ku diçe Mekkê we yaxud de meriv dimîne li wan dera wan reşa ku têne wan dera meriv dibîne wisa kêfa meriv ji wan re tê wisa xweşik in. Seyda hevalkî dixwaze tişkî bêje tu misaede bidî hevala baş a. Ka bêje. Mela Ahmed te tişkî got bêje. Min got yanî çiqa însan ne xweşik be jî ji her ji heywan xweşiktir e. Ne wisa nabe a. Wisa nabe. Na na deqekî. Wisa nabe ji îşte. Na na wisa nabe. Wisa nabe. İnsan ji insan. Mesela insanekî tu dibînî welew çiqa di li ba te nexweş a a ê ez ona ez. Yani îro Hezretî Yûsuf aleyhîsselam Sade nabe. û ehlê Misrê binêrî, ehlê Misrê ji ehlê Efrîqya pir xweşiktir e. Ama tu li wan binêrî, li Yûsuf binêrî, elbetekî xweşikbûna wan weka Yûsuf. Ama ehlê Efrîqya jî ku tu nedî ber wan, di nefsa wan de ew jî pir xweşik e. Nelê, kerem ke. Kerem ke ez ona. Divê kî ela tera enneke qed tu'cibu bi suretî, tu bi suretekî ecêb dimînî, we testemlîhuha, tu wî sureyî xweş melîh dibînî, û wela tera dunya bîha, û tu dunyayê bi wî şeklî nabînî. Na, na. Ez Summa tera Yanî dinyayê keskî weke wî xweşik nabînî, summa tera emlehe. Ez wilan. Wa ala fî meratîbil husnî mîne. Ew sûretê ku te en xweşik dîtiye tê kî wî xweşiktir dibînî. Seyda, Seyda. Minê sibê sura min e û dîsa tê îtiraz bikî ez ê ji goyê xwe nedim ta. Kelepçe tamam bike. Welat ê bise ez wilan wela wela tera dunya îla biya ne wisayê manayî. Ka bêje dîsa. Dîsa bêje demekî. Bêje ez wilan. Ela tera, tu nabînî heqîqeten ku her tişt û xweşikbûn bi nisbet bal cinsê xwe vaye, bi bal evê seriya xwe û binya xwe vaye. Enneke qed tu'cibu bi suretî. Tu sûretkî ecêb dibînî tu xweşikayiyê de. We testemlîhuha tu melîh dibînî. Wela tera dunya bîha tu dinyayê bi wî sûretî nabînî, tu bi wî sûretî de giş nakî, bedela wî de tiştî nabînî, tu bê her ew. A bîha yanî bedela ha. Yanî tu tu dinya tu dinyayê jî pê de giş nakî ha. Yanî ewsa tu dinyayê de giş nakî. Tera em le emî. Dem bi guhana Hezretî Yûsuf û Misriya û Afrîqiya binêre. Sime tera em le emî. Tu Misriya dibînî Mela tu Recep, xweş kin, Mela Recep paşê ji mîkrofona xwe Misriya bigire jî Silê Mela Recep. Belê. Tu ji Misriya jî Yûsuf dibînî aleyhîsselam. Belê. Ê ev Yûsuf daha melîh û daha e'la ye di merteba husnê de ji temama feyenbu anil ula terfuke çavê te jî ula dûr dikeve. Dibê wela ev ya nav ya. Û we testesqilun nazara ileyha ba'de îftîtanîke biya piştî ku tu fitne bûyî bi vî ê ku te dawî diye daha xweşik îcar tu li ê pêşiyê ku te pir xweşik didî çavê nêrtina balî ve ji te re giran tê divê ev ya. We tehalukîke eleyha û tu hîlak dibî li ser vî yê dawî. Weqale l-hukema û hukema awa gotiye, Şey'anî la gayete lehuma el-cemalu wel-beyan. Wela heqîqeten gotin xweş. Du tişt hene soniya wan tune, yek jê xweşikbûn, yek jê jî beyan. Dawiya xweşikbûnê tune, çiqa meriv dibîne xweşî xweşî ji xweşik wan xweşika xweşiktir jî hene û beyan jî çiqa însankî ku Fesîh be, beyanlî be jî dîsa jî hinkî însanê mutleqa we fewqe kulî zî îlmîn elîm hene ye. Meriv çiqas zana be hinkî dibe ku meriv tişta nizanbe û hinik ji me vira vêjine zolam. Ola bilê ra. Muheqeq. Belê. Ne meselo. Ez zolam bilê re. Av ya tenê maye sê rêz maye. Sê rêz maye were serê ayetê. Nebbe bi ilmî ma fîs semawatî wel ardî. Yanî tu rehet bûbî ez ê bêjim ha, tu rehet bûbî ez bêjim. Ez hemen dewam bikim. Tamam bikim, bika deqekî tamam bikim. Nayê. Nebbehe bi ilmihi ma fî semawatî wel ardî, Got ewilî ku ye'lemu ma fî semawatî wel ardî. Sümme bi ilmihi ma ma yusirruhul îbadu ve yu'linûnehu. Pê re jî got Xaliq tiştê ku îbad bi dizî bikin û tiştê ku ewilî got tiştê ku erd û asîmana tev zane. Paşê tiştê ku îbad bi dizî û aşkera bikin bi wî jî zane. Sime di pê re jî got bi ilmî bi zatî sudûr got wela tiştê ku di qelba de Xwedê wî jî zane. Ewilî got tiştê erd û asîman zane. Tiştê ku got însan bi dizî dike aşkera dike wî jî zane. Paşê got ê ku di zikê meriv de yê meriv derneqişiye derve bi wî jî zane. Îca Nebbehe çi tenbiya çi kir? Enne şey'en minel kulliyati vel cuz'iyati geyru xafin aleyhi ve la azibin anh. Ti tiştekî ne ji kulliyata, ji toplu olara û ne ji cuz'iyata, çûçika, hûrika, en biçûkê biçûka jî tiştekî ku xwe li ser Xweda xefî be tune ye û tişkî ku ji Xwedê xayîb be jî tune ye. Madem kî Xaliqê alimê erd û ma fîl erdî es-semawatî wel erdî û ma tusirrûn û ma tu'lînûn û ma fî sudûr be, fe heqûhû heqê vî îlahî en yutteqa we yuhzere, meriv jê bitirse, bêemriya wî neke û xwe muhafaze bike, wela yuctera ala şey'in mimma yuxalifu ridahu û meriv cûreta xwe çê neke li ser tiştekî ku muxalifê rîdaa Xwedê ye, meriv ticar li qarşî xwe neke mêr û meriv bêemriya wî neke. Amîn. Ve tekrîrul ilmî Ya'lemû ya'lemû ma fîs semawatî ya'lemû ma yusirrûn ya'lemû elîm bi zatî sudûr fî ma'na tekrîrîl we'îdî wekî ku dibê binê ez vana zanim a ji we xerabî çê be ez ê we ceza bikim. Haya yan yek tekî re dê haya min ji te heye tu çi dikî ha. Belê. Ve kullu ma zekerehu ba'de qewlî teala feminkum kafirun ve minkum mu'minun kema tera fî ma'nel we'îdî alel kufrî ve inkârî en yu'sal en yu'sal xaliqu ve la tuşkere ni'emuhu. Tiştê ku hatiye zikirkirinê di piştî gotina Xaliq de. Hinek ji we kafirê bi xulqiyetê ne, hinkî ji we mumin in. Weya hinkî ji we kafirê bi Xwedê ne, hinkî ji we mumin in. A tiştê ku vî de pey vî re hatiye dikinê wekî ku tu dibînî temam di ser mana weîda sozdayîna weîddayîna li ser kufrê û înkara bêemriya Xweda bê kirinê Gefa dixwe û ez ona şikrê weîd bi ni'metê mana Xweda neyê kirinê. Seyda sey Xweda we gefa dixwe gefa yanî weîd bi mana gefa dixwe li ser wan kesê ku înkar bike bêemriya Xwedê bike belê. Weîd ge ew yanî şû gefxwarin e ye ne we'd e we'd sozê bi xeyrê ye weîd sozê bi şerê ye. Belê. Piştî ku wa be fema echele men yemsicul kufre bil xelqî wec'alehu min cumletihi. Fema echele çiqat cahîl e men yemsicul kufre bil xelqî ku qarişmîş bike kufrê ew jî bê kufr jî mexlûq e a ji wiya cahiltir çi heye? Weyec'alehu û kufrê bigerîne mîn cumletî cumlê mexlûqê a ji viya qebîhtir û cahiltir çi heye? Ez olam dîsa xolkî davêje ehlê sunnet a. Ji xwe mexsûda wî ew e tê kêm. Yanê ku kufr ku kufr jî ji Xweda ye, Xweda xulq kiriye. Yanê xaliqê kufrê Xweda nîne. Belê. Wal-xelqu a'zamu ni'metin minallahi subhanehu ve teala ala ibadî, En ni'metê Xweda ên heyî mezin li ser îbadê Xweda îcada wan e ku wan kiriye çêk kiriye. Wel-kufru a'zamu kufranin minel-ibadî li Rabbî, Kufr jî En mezinê înkara mexlûqa ku înkara Xaliqê xwe bikin, bêemriya wî bikin, en hê eyê dehî mezin ew kufr e. Belê. Ji kufrê meztir tiştekî din daha wêdetir tune ye. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.